Dêka min e. Me ezîmet ewê kiriye hevîr û tebûlê li hedîqa hevîrê avê sor. Û teban hîn cimaetên din jî tên em wek dehe jinan e. Hey jinê birokî min Leyla ye. Û hedeq li dor malê me pirina îşkî pirinda. Yanî meriv bînê xwe pê derdixe nêzîk malê dêkê me heye nêzîk malê min jî heye. Em her carê li der no dilê me xwest em bavtir li hedeqa rûnin em li hedîqokê rûdinin. Xwarinek vexwarine yanî em ji xwe re cewk xwe xweş çêdikin ev tebûlê me ye ev jî hevîrê avê sar e. Yanî li çolê hûn zanin yanî tişt xweş dertê û cewî biharê pir xweş e. Me xwestin û xwarinin sivik bê bi zêtê bê û piştî me xelos kir jî ev dendikine û menfûşê ye û besbûsê ye herin ku tiştek çêkirî bi xwe ronî ye û tiştin pir xweş bîn rûniştinik xweş. Qehwek pir xweş li hedîqa yanê me hanî teban mal lenî nêzîk e yanê çêkirin anîn hatin û diyafê va eva yanê jinkek yanê pir dostek me û nêzîk e û kîbar e malê xwe min li hember hedîqe ye fe çû ji me re qehwe çêkir anî hat. Û çikolata der yanê fe xweş bî. Derê hinek yanê qefesên xwe çêkirine nêzîkî hedîqa mirîşk hewandine. Em ê ji we re ku tiştê teswîr dikin. Û qiçik jî piştî xwarin vexwarin îş xwe re dilîzin heva jî di hedîqe de ne. Yani hedeqê vê derê ê Silêmaniyê Başûrê Kurdistan bi rastî yani ecî ziriya de îş tê de ne ê tiştî qiçik pê dilîzin tê de ne. Yani em xet de min yani pir tiştin yani tê de tewfîr kirine. Me xwest em mirîşka derê ji re taswîr bikin, em pê şa dibin. Ava dîsa em ê yana dor di hedîqa ji we teswîr dikim. Vê derê me dest bi tûlkê kiriye. Yani pira pira maşallah yani îşkîne tebîî sanki bizirana gî ew kirine weşandine wê derê ez lê binirim. Her kes kê têra malê xwe bike. Yani 5 deqo de maşallah merik tûrê xwe tije dike. Pir pira. Heva jî hêro ve. Pelê hêro vê hîn yanê li vê derê teze ne ken ku bikim pê sarma bikim û nêzîk de jî ez ê sarmê gêndiya teswîr kim û ji we re daxim pir xweş dibin. Em hîn rind teze ne. Û li vê derê binirin kerbeşê heye ki tiştê heye û nêzîkê me ne. Yani ne hewce me çolê vê tiştino bibînin û çêkin. Heva jî çoqir e. Hûn zanin hew jî gêrmê xwe jî xweş dibe û bi tenê jî pir xweş e. Em ê dikin. De carna em pencir mişeker yanê çêdikin. Carna çoqir bi tenê jî xweş e. Li tolikê binrin maşallah. Yani pir û teze ye û pak e. Orta ikindi bî em kê biftilin mal û em kê pincêr çêkin. De li vê derê li malê dêkê xwe me pincarê xwe çêkir. Bera îsûtê hûr û lêmîn me dînoyî em kê bixwin. Me rojê têr nabe pencêr em teqrîben rokê her rokê no dixwin û timî ana me re bi hemas dixwe yanê. Xweş e. Öyle. Ava jî pisiyê me ye, me dî ana î tirsiyê û revî hat ser dîwêr sekin çû dor xwe dinirê. Pisîk pir kîbar e, bes nizam ji çi tirsî bî derve. Me xwest heta taswîr kim wê jî şêrîn e. Saeta we xweş, hûn bimînin di xêr û xweşiyê de bay bay.